Silavê xwişk û birayên hêja hêvîdar im hûn baş in û beden û rih de sihet û qewat in. Em berdewam dikin xeberdana xwe yê ser rewşa dinyayê, ser rewş û halê vê dinyayê. Derba axiriyê me xeber da bona Încîlê, Încîl kê nivîsiye, kengê hatiye nivîsarê, bona çi hatiye nivîsarê. Îro em dixwazin xeber din bona Xwedê. Ji destpêka dinyayê hetanî roja îro meriv difikire gelo Xwedê çawa ye, kê ye, ku ye, meriv dixwaze lê nas bike û lê digere. Ji ber van pirsa meriva dest pê kir xwe re pûta çêkin, şiklê Efrîna xwe re kirine Xwedê serê xwe ber danîn, Efrîn xwe re kirine Xwedê û serê xwe ber danîn. Gelo meriva anegorî nêrîn û fikrê xwe Xwedê ne rast dane naskirinê, Xwedê şaş dane naskirinê bendara. Dîroka bendasa jî me re dibêje wekî gele merivê nav û deng xwestin xwe dewsa Xwedê daynin û xwestin çak Xwedê bêne parastinê. Benda zanibû wekî heye Xwedê, wekî heye qewatek ku fêza her heş û hemdî daye û ew ê qewatê ev her tişt çêkiriye, ev efrîna çêkiriye û efirandiye. Û benda core core her kesî anegorî fikrên xwe û nêrînên xwe xwest Xwedê nas bike. Gelekan xwe ra pût çêkirin, gelekan serê xwe ber Efrîna danîn, serê xwe ber Hîvê danîn, serê xwe ber Tavê danîn. Bawer dikirin ku heye Xwedê ba û bagerê, Xwedê avê, Xwedê tavê, Xwedê steyrka. Ezo jî mîrê cin gele der ba û hetanî roja îro jî benda dixapîne bi derewe û bi xewnên derew wana dive berva pûtparastinê. Ji destpêka dinyayê hetanî roja îro hebûne gele ol û dîn hezarava hêzê de. Hinek mane, hinek jî hatine bîrkirinê, hinek inda bûne. Gelo ew hemû ji Xwedê ne? Gelo her dînek ji Xwedê ye? Her olek ji Xwedê ye? Wekî her dîn û her ol ji Xwedê ye lê çima ferqî aqask heye? Bende hevdu nefret dikin û hev dikujin boy xatirê wan ol û dîna. Xwedê yek e, riya wî yek e û ew riya ku dive berva Xwedê ew jî yek e. Xwedêya rast û pîroz Xwedêyê amin û herî zor heye û dixwaze ku em lê rast nas bikin. Çawa ku ew heye isa dixwaze em lê nas bikin û qerara xwe, şîretê xwe, temiyê xwe çi me re lazim e ku em zanibin wî kitêba pîroz de daye nivîsarê. Soz mesele em dixwînin ji destpêbûn, kitêba Mûsa destpêbûn serê yekê rêza 26 a wir dibêje, Xwedê got, Em merî dilqê xwe de û mîna xwe bixuliqînin yanên biafirînin. Wekî hukmî li ser mesiyêd berê, deredêd ezmên, heywanêd kedî û temamiya erdê usa jî hemû cure şûlikêd li ser erdê bike. Belê dîna xwe bidine de xwişk û birayên hêja, Xwedê dibêje divê em meriv dilqê xwe de bixuliqînin. Yanê navê ez, lê divê em. Xwedê bona xwe wir pir jimar xeber dide, isa xeber de ne ku ew yek e, tenê ye wir, lê wira dîsa kes hene, ewana kî ne? Xwedê bona kê dibêje? Çima dibêje em bixuliqînin benda, bixuliqînin meriv? Cawê wê pirsê em dîsa karin kitêba pîroz de bivînin. Yuhenna serê yekê rêza yekê de me re dibêje Yuhenna xwexa şagirtê Îsayê Nûranî bû. Di vê destpêkê de peyv hebû. Destpêka çi? Destpêka jiyînê, destpêka her tiştî, her efrînê, destpêka vê dinyayê. Peyv yanim gotin gilî. Peyv bi Xwedê re bû, peyv bi xwe Xwedê bû. Yanî peyv hebû, peyv bi Xwedê re bû, peyv xwe xwe Xwedê bû. Ew di destpêkê de bi Xwedê re bû. Her tişt bi wî efirî û bêy wî qet tu tişt neefirî. Jiyan di wî de bû û jiyan ronaya merovan bû. Ronahî tariyê de şewq dide û tarî nikare wê bineximîne. Vir tiştekî balkêş me re tê gotinê. Destpêkê de peyv hebû, peyv ba Xwedê bû, birayê dê dibe du kes. Peyv bi xwe Xwedê bû. Aha. Yuhanna me re eyan dike ku vira divne du kes. Peyv. Peyv bi xwe Xwedê û peyv bi Xwedê re bû. Xwedê û peyva wî. Û bala xwe bidinê de ew peyva ku bi Xwedê re bû ronayê dide teriyê. Ew peyva ronayê dide teriyê. Çimkî nivîsar e divê jiyan wî de bû û jiyan ronaya merovan bû. Yanî jiyan wê peyvê de bû, ew jiyana ronaya meriva bû. Ronahî di teriyê de şewq dide û terî nikare wê biniximîne. Pey re gava ku em Yuhenna 8:12 dixwînin, em ser wext dibin Yuhenna bona çi dinivîse. Îsa vira xeber dide, Îsayê Nûranî. Îsa dîsa tevî wan xeber da û got, Tevî cihûya xeber dide. Ez im ronaya dinyayê. Ew ê ku pey min bê, wê tu car teriyê de negere, lê wê ronaya wî ye jiyînê heve. Xwişk û birayên hêja em vira çi serwext dibin? Îsa divê ez im ronayî. Ew ronaya bona kîjanê ku Yuhenna êdî nivîsîbû, Ew ronaya bona ku Yuhenna denivîse divê peyv bû, bi xwe Xwedê bû û ba Xwedê bû, ew bû ronaya merovan. Hat ku merova ronayî bike, Îsa dibêje ez im ew ronayî. Yanî em vira ser wext divin, em dîsa herne destpêbûnê cê nivîsara ku me bi destpêkê de xwend, nivîsara Mûsa, Gava ku Xwedê dibêje em meriva bixuliqînin, wera êdî me re eyan dibe ku Xwedê tevî Îsa xeber dide. Divê em meriva bixuliqînin. Xwedê gava dibêje em meriva biefrînin, bixuliqînin, ew Îsa re xeber dide. Ew tevî hevdu xeber didin. Hingê Bi destpêka dinyayê Îsa wira bû û hazir bû. Xwedê divêje em navê ez lê divê em yanî wira pir jimar e. Em vira divînin ku Xwedê Bav tevî Îsa kurê xwe xeber dide. Wisa jî bona Îsa Mesî dinivîse Silêman padşa. Silêman merivekî gelekî serwext bû, kurê Dawûd bû. Û xwe bi xwe padşayê Îsraîlê bû. Devdevî berî hatina Îsa 1000 sal pêş de jîn kiribû. Wî nivîsiye divê kî çû ezmanan û dîsa berjêr hat. Pirsê dide. 1000 sal berî hatina Îsa. Wî xaxa Îsa nedîtibû. Lê ev ê pirsê dide. Divê kî çû ezmanan û dîsa berjêr hat? Kê bayê di kulma xwe de civand? Kê bayê bi kulma xwe de civand? Yanî xweyê xwe çi hukm û qewetî ye? Kê av bi xeftanekî de pêça? Kê tevaya binê dinyayê danî? Navê wî çi ye? Pirsê dide. Divê navê wî çi ye? Ew yê herî zor bona kîjanê ku xeber dide. Navê kurê wî çi ye? Gelo tu zanî? Şîretên Silêman 34. Navê kurê wî çi ye divê? Gelo tu zanî? Vir Silêman me re dibêje ku kurê Xwedê heye. Belê vir dîsa me re tê îzbatkirinê wekî destpêkê de nama ça kitêba pîroz vekin destpêbûn kitêba Mûsa yê lape pêşîn e wê dibêje Xwedê got em meriva bixuliqînin dilqê xwe de wî tevî kurê xwe xeber da xwişk û birayên hêja. Belê heye kurê Xwedê. Navê wî jî Îsa ye. Bi kurmancî jê re dibêjin Îsa. Gelo îdî kî were heye? Xwedê îdî tevî kî xeber dide? Bona wê yekê kitêba pîroz me re dibêje destpêk serê yekê rêza yekê de. Destpêkê de Xwedê erd û ezman efirandin. Erd wekî vala û bê şikil dibû. Teriyê kûrayî radipêça. Ruhê Xwedê li ser rûyê avê digeriya. Ruhê Xwedê. Vir navê Xwedê, vir divê ruhê Xwedê. Xwişk û birayên hêja, em çi vira dixwînin, çi pê dihesin? Heye Xwedê bav, heye Xwedê kur û heye Xwedê ruhê pîroz. Bav, kur û ruhê pîroz. Meta. Serê 28 de rêza 19 de Îsa divêje. Niha herin hemû mileta hîn kin û wana bi navê Bav, Kur û Ruhê Pîroz biniximînin. Yanî vira Îsa çi divêje? Şagirtên xwe temî dike ku herin temamiya dinyayê re gilî kin û bêjin çi wana dît, çi Îsa ber çavê wan kir, çi keremet kirin, çi hîn kirin wana hîn kir. Belê Îsa şagirtên xwe temî dike ku şagirtê wî temamiya dinyayê bela kin temiyê wî û miletan bi navê Bav, Kur û Ruhê Pîroz biniximînin hetanî hatina Îsa. Yuhenna 14 serê 14 26 de me re dibêje divê lê piştovan awa gatî Ruhê Pîroz ku Bav wê bi navê min bişîne ew ê we hînî hemû tiştî ke û her tiştê ku min we re gotine wê bîne bîra we. Belê Ruhê Pîroz piştovan e ku bavê me yê ezmîn me re şandiye wan benda re kê ku baweriya xwe Îsa tîne. Belê Îsa me re dibêje, belê Îsa me re eyan dike wekî heye Xwedê Bav, heye Xwedê Kur û heye Xwedê Ruhê Pîroz. Belê xwişk û birayên hêja Xwedê him sê kes in, him jî yek e. Xwedê Bav e, Xwedê Kur e, Xwedê Ruhê Pîroz e. Bav ne Kur e, Kur ne Bav e, Kur ne Ruhê Pîroz e, Ruhê Pîroz ne Kur e, Ruhê Pîroz ne Bav e. Ewna sê kes in, lê pê re jî yek in. Belê evan tiştana hinekî me re çetin in me benda re ku em serwext bin çimkî heş û hemdê me sînorkirî ye û Xwedê jî herî zor e û temamiya binyata wî em nikara serwext bin. Belê wede bê ku em ji vî qalibê xwe derkevin, wede bê em ji vê dinyayê herin, belê diveke em gele tişt pê bihesin zanibin, lê niha çi me re lazim e Xwedê ew ê me re şirove dike û wî me dide serwextkirinê, lê zêde tişt bawer bikin diveke em nikaribin serwext bin. Lê yê ku baweriya xwe Xwedê neanî û gumana xwe danî ser heş û hemdê xwe, ew tu car wê Xwedê serwext nebe. Eva serwextiya, eva zanebûna, eva eyantiya Xwedê dide wan benda, wan kesa kê ku baweriya xwe lê tîne, lê qebûl dike, kurê wî pîroz tayê tenê qebûl dike û eva tiştana jê re vedibin, eyantî dibin jê re. Xwedê çawa ye? Xwedê herî zor e, Xwedê pîroz e, Xwedê amin e, Xwedê kamil e, Xwedê hezkirin e. Hezkirineke gelekî mezin e û Xwedê dixwaze ku em lê nas bikin çawa ku ew heye. Em ne ku gura derewa bikin, gura wan benda bikin, kî ku xwexa Xwedê nas nakin, xwexa kor in û rêbertiyê kora jî dikin. Na, Xwedê dixwaze ku em lê nas bikin bi kitêba wî yê pîroz, kîjan ku bi destê pêxembera, şagirtiya û pîrozê Xwedê hatiye nivîsarê, bona her miletî, her merivî, her gavê û her zemanî. Xwedê herî zor e, qewat e, dilrehm e. Xwedê pîroz e, Xwedê hezkirin e. Xwedê kamil e. Xwedê dibexşîne, bexşandina wî ya bêhesab e. Û Xwedê roja îro jî deqe ser deqê, gav ser gavê gazî bendê xwe dike. Dixwaze ku bendê wî nas bikin, rastî çawa ku Xwedê heye bi rastî lê nas bikin. Ne ku bi derewa û bi gilî gotinê wan meriva kê ku emrê xwe de tu car Xwedê nas nekirine. Bende ji dayika xwe dive hetanî roja mirina xwe gele derewa jî dibe. Gele tê xapandinê. Zelûliyê re derbas dibe û şaşiya dike û em dibînin jî ku binyata me ne temiz e, binyata me gunekar e, me gune aniye ser xwe, me benda gişka jî pişta xwe daye Xwedê. Xwedê dixwaze ku em lê nas bikin, qerara wî nas bikin, ku em pê bihesin çawa ku em ji gunehên xwe karibin azav in, axir oxir heye celme, heye cinet, heye mirin, heye emir peyvî emrî re û Xwedê dixwaze ese ku em zanibin. Xwedê qenc e, Xwedê ziyana me naxwaze. Xiravî ji Xwedê nayê. Ew derewa gelape mezin e gava ku hine meriv dibêjin qencî û xiravî ji Xwedê ye. Na. Bona yê xirav em ê xever din vîdeoke dinê de ew jî têmake mezin e lê xiravî ne ji Xwedê ye, Xwedê qenc e, Xwedê rem e, Xwedê hezkirin e, Xwedê tenê xêr û xezinê me re dixwaze. Xwedê dixwaze em dikevine padîşatiya wî, em dîsa herin bigihîjine wî ya, tevî wî ya heleqetiyê dabin, tevî wî ya heta hetayê her hey jiyînê bikin. Em ê bona van têma xeber din, gav ser gavê, hûr hûr, liv liv û ez bawer im em ê pê re bigihînin gele tişt hîn bin. Bimînin xêr û xweşiyê de hetanî derbeke dinê.